گوهرتنا نرخی لیره سوری لبرانبری دراوین بیانی لروشاوای کردستانی بردوامه و باندورکا خویا مزن لسر آبوریا باجارین کردی لروشاوای کردستانی کریه نوچکانی ریباس برزان حسین راپورتک درباری روشا آبوریا دوری آماده کریه ام بهوره ببینن و ببیزن. وێرەوشە ئابووریە خراپ di Sûriyayê de bi tevayî û nexwasin di Rojavayê Kurdistanê de bi taybet bandorek xwe ya xirab dikir li ser rewşa kirîn û firoştinê di bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê de. Di Baku pêtiviyên rojane werin tabînkirin lê mixabin di nirxekî bilindtir ji wê qûnaxa berê. Ji aliyê xwe ve xudanê wan firoşingeha jî gazindê xwe yê bê hampa hebûn. مرة وقعها يعني $9 بهذا بي هر تعداري المواطن دبي يعني ام تشد كان ام ضرب دولاري وروجيت مثلا بين هات خزانه $10 10,000 بوت انا بدون زيت بهشت نيفا حفت نيفا ينو بدون زيت شالتر ب 11,000 بنصدي ب 11,000 بنصدي تفوتن كيل يجي بس بيعها وطبعا راس مالي ما جبت كثير ضاعدا تعداري قالت الفقيرات بي وطبعا عامله برجع حمود لراس وليد شغلا وكان تشتري $1 دكرا يعني راسب سوري دكرا بس تقول $1 يعني يوم الجمعة ضربي $1 كان دولاري ويروش ام ضربي باجا و خرجيا با گوهستنه لسر پێتیڤیên kirîn û firoştinê xudanê firoşingeha neçardiman ku wê xerciyê danin li ser nirxên wan pêtiviyan û her welatî dibû qurbaniya wê bilindbûnê. Rastî keweka bandora $1 ser kara tevî bandor lê bûa taybetî karê elbîsê em bijin elbîsê gelekî biha bûna ser welatiya barê wa giran bûa tîcar hemû $1 firoş nema û em jî gorî wî $1 em dine hem welatiya qeta em bijin qeta gelekî bihayê nekê bilind bûa gelekî rastî millet pê têşê. Ji xêrê wilo jî em mesela bidaat em ji Şamê dixwazin ji Laziqiyê dixwazin bijin ecûrên neqil ew ecûrê şihen ew nakê gelekî ew jî zêde bûna hem serma em tikelifê û em jî hesêb dikin û em jî gorî wî bayê serma tê hesab kirin zêde bûna wê nakê em jî tavîne ser qeteyê û bidine welatiye yani hem jî bê barekî dî zêdetir ser welatiya ew nakê. Pêtiviyên rojane ji xelkên Rojavayê Kurdistanê re duwan bazirganiyan de têtabînkirin lê mixabin bi nerxek bilind ew jî tê wateya û tê xwestin ku yasayek nû were danîn wek yasaya baca gumrikê ji ber ku bêtirîn wan pêtiviyan rojane di dergehên sînorî re yê ku derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin û bi bacayek bilind ji aliyê wê gumrikê ve têdanîn û ew jî dibe ku barek bilind dikeve ser milê welatiyan. Berzan Hesên Girkê Legê